Vîrusa koronayê ku cara ewil li bajarê Wuhanê yê li Çînê derket holê û paşê jî li tevahiya dinyayê belav bû û her ku diçe bêtir dibe sedema mirina mirovan. Amerîka bi hejmara nexweşên ku bi nexweşiya vîrusa koronayê ketine li dinyayê de rêza yekemîn de cih digire. Li gor zanyariyên ku Zanîngeha John Hopkinsê belav kirine, hejmara mirovên ku li Amerîkayê ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dane 3000 kesan jî bihurî. Hate ragihandin ku li Welatên Yekbûyên Amerîkayê herî zêde li eyaleta New Yorkê mirov bi nexweşiya vîrusa koronayê ketine. Hejmara kesên ku li New Yorkê bi vê nexweşiyê ketine ji 6000 kesan jî bihurî û hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane jî gihîşt 1218 kesan. Ji ber ku hejmara nexweşan zêde bû, nexweşxaneyên li New Yorkê nikarin xwe bigihînin dermankirina hemû nexweşan. Di çarçoveya tevdîrên ku tên girtin de keştiyeke nexweşxaneyê ya hêzên deryayî yên Amerîkayê jî hate New Yorkê. Di vê keştiyê de 1000 nivîn ji bo nexweşan hene. Her wisa di vê keştiya hanê de 12 odeyên ameliyatê heye û 1277 karmendên tenduristiyê jî tê de dixebitin. Keştî rojê wê 24 saetan xîzmet bide. Ev keştî ne ji bo nexweşên vîrusa koronayê lê belê ji bo nexweşên din ên lezgîn xîzmetên tenduristiyê bide. Sinan Tunçdemîr, Dengê Amerîka, New York.